Bêhtir guftûgo li ser vê yekê Doktor Ebdulbasit Seyda endamê koalîsyonê li gel min e. Doktor dem baş. Dem baş û êvar baş. Belê Doktor di nerîna te de ji ber çi ev plana dêmestura ya nû bi hemû bi hemû dengan hate pejirandin ji aliyê encûmenê ve? Yanî bi me ev wek bêjin daxuyaniya ku derket a serokatî li gor wek bê usûlê ku di hundirê Encumena Ewlekariya Navnetewî de yanî avaya wek ne biryar e û ne ku tiştekî ku divê bibe lê belê û di daxuyanî kirin ku îro lihevhatinek heye ew daxwazîk heye ku êdî ku karibin wek bêjin pirsa Sûrî hinekî bi şêweyekî siyasî hinekî bileqînin. Yanî bêtir piştgirtiya Dîmistora tê kirin lê belê pirs ew e kanî ev însiyatîva ku îro Dîmistora ku pêşkêş dike dike wê radeya ku wek bêjin daxwazê miletê Sûrî bi cî dike û ya jî ku vê krîza ku îro li Sûrî kare çareser bike an na ewaya cihê pirsê yî ji ber hîn heta aneka gelek pirs di vî warî de hene. Belê. Baş e Rûsye gelo ya ku mezintirîn piştgir ji rejîma Beşar el Esed re di Encûmena Ewlehiya Navdewletî de ew û Çînê heta niha jî dibêjin helwêsta wan nayê guhertin li hember rejîma Sûriyê û mana Beşar el Esed. Gelo ew çi çareseriya aştiyê ji Sûriyê re wê hebe bi mana Beşar el Esed? Ez pirsa ku me dixwest ku ez bibêjim, yanî pirs heta aneka li ser mesela Beşar el Esed nexuyaye û ev însiyatîva ku îro De Mistura di dixuyanîkirin erê dixwaze bibêje ku lêvegera me wek bêjin daxuyaniya Cinêv a yekê ye, lê belê ew bi xwe di naveroka xwe de ji daxuyaniya Cinêv bi xwe jî kêmtir e ji ber îro tê tê çar grûpa tê amade bike, ava bike çi ji opozisyonê çi jî ji rejîm. Opozisyon bi xwe jî ne diyar e bê wê kî beşdar bin ji ber Rûsya hineka tîne ew bi xwe ku parçak ji rejîmin wan pêşkêş dike ku opozisyon e. Gelek wek bêjin xal in em ê bêjin bi erebî bêjin tefsîlî wê bixwaze ku kartê wenda bike ji bo tu dûrî mesela serekî keve a ku guhertin divê li Sûrî çêbibe bêyî Beşar el Esed. Ji alîkê din di Rûsya hûn dizanin bê şandek me berî çend rokî li wê de bû, serokê îtîlafê li wê de bû û ji wan re hat gotin ku hûn alîkariyê vê rejîmî dikin, hûn sîleh didênê û ev sîlehê ku hûn didênê hûn dizanin bê ne ji bo ku xelkê Sûrî biparêze, ew bi xwe dixwaze bê ku xelkê Sûrî dikuje û dikuje jî yanî berî du roja wedî bê li Dûma çekir û li Zebedanê û li Idlib û bi seda ê ku şehîd ketin û ê ku birîndar bûn. Yanî bi me heta aneka rewşa navnetewî di hundirê wek bêjin Encumena Ewlekarî a Navdewletî negiyayî wê rada ku me re bêje ku îrada heye meselê çareser bikin. Heta Lê lê doktor destekî dî ketiye di nav rewşa li Sûriyê de ew jî Tirkiye û planên wê deverek tampon û şerê DAIŞ'ê û hêza xwe ya tund ya ku kişandiye li ser sinûr bi Sûriyê re tê xuyakirin wek ku Rûsye û Sûriyê çavê xwe digirin yan jî naxwazin gelekî tekez bikin li ser vê meselê devera tampon li bakurê Sûriyê û derbasbûna Tirkiye ji şer re bi bihaneya şerê DAIŞ'ê. Ji ber çi gelo? Mesela Sûrî ji roja pêşî jî me got, me got ku ev rewş berdewam bike wê wê deverê gişî têxe krîzek mezintir. Yanî krîz îro bi me li li Sûriyê, îro li Iraqê dest pê kiriye, bi giyayî heta Siûdiyê wê li Tirkî jî bê xuyanî kirin. Li Tirkî wext mesela prosesek aşitiyê hebû di orta hikûmetê û Kurda de ew proses xuya dike gelek jê de dij bûn û eşkere bû. Yanî Îran û wek bê helpa wê Sûrî ev mesele nedixwest nedixwest. Ana Sûrî meselen Tirkî bibûre dixwaze mesela ku ev wek bê cîhekî ê mintîqak emnî ye yanî amin e ya jî bê xeter e dixwaze ku ava bike. Bi me ku avaya. Ji alî Tirkî tenê di bi xwe wê neyê avakirin, wexta ku bê avakirin. Yanî divê lihevhazinek navnetewî li ser vê meselê bibe û îro ev alyansê ku hemberî DAIŞ şer dikin, ew bi xwe jî ser vê meselê hinekî guftûgoyek di nav wan heye. Lê belê ku ev krîz wilo berdewam bibe bi min wê hîn jî rewş bêtir tev li hevdû bibe û îro şerê di orta Kurda û ya jî pkk ez ê bêjim pkk û Tirkî de ev beşekê ji vê krîza ku dever kiştiye li ser xwe. Belê. Belê Doktor tu wek endamekî di koalîsyonê de gelo di van hevdîtinên ku koalîsyon bi Rûsya re kirî û bi aliyên navdewletî re kirî çi helwêst li hember pirsa Kurd heye? Pirsa Kurd di Sûrî de yanî bi me hew vedigere qonaxa berê yanî ana ka ez pêş dizanim bê îro ku Encumena Niştimaniya Kurdî a ku derbasî koalîsyonê bû ya jî îtîlafê bû yanî piştî ku lehkirinek çêbû li ser wê dokumenta li ser nerîna îtîlafê li ser pirsa Kurdî li Sûrî û ew bi xwe jî wek bê zîmahêk bû ji tiştê ku berê di Encumena Niştimaniya Sûrî de çêbû. Yanî evaya gişt di rewşa deverê de û navnetewî de hatiye qebûlkirin û pirsa Kurdî îro ne ku Kurd tenê yanî îro çi xelkê ku li Sûrî hene wek mesela ku ku ji rojê bê divê netirsin divê wek bêjin mafê wan tesbît bibin evaya li ser Kurda dimeşe, li ser Elewiya dimeşe, li ser Durziya dimeşe, li ser Mesîhiya dimeşe. Berî demakê ez bi xwe di civînek wilo de beşdar bûm opozisyona Sûrî bi şiklekî berfireh hinekî ev mesele me munaqeşe kir vekirî me got û gişt giyan wê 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 qenaeta hanê bû yanî cejloma pirsa Kurdî bi min bêtir di destê Kurda de ye ku Kurd bi xwe bi xwe mere li hevdû be û mere li hevdû bike û mere nexwaze ku probleman ji hevdû re çêke û bibe destikek di destê ku ev pîlanin di heremê çêdibin ya jî navdewletî çêdibin ji bo berjewendiyê xwe yanî mere dixwazin meseleyê xwe bidin pêş û li ser meseleyê xwe bisekinin. Belê. Belê. Doktor ez ê vegerim plana Dîmestura piştî pijrandina vê planê ji aliyê Encûmena Ewlehiya Navdewletî de gelo çi biryar li pêş in? Hikûmet hikûmetek întîqalî gelo wê hebe? Wê çi bê kirin li Sûriyê? Çi biryar wê hebe? Ev plan bêhtir terkîz dike li ser aştiyê. Wê çawa ez bêjim wê bê cîbecîkirin li Sûriyê? Yanî bi me li hevdû kir wek min got ev daxuyanî tu qeweta wê nî tenfîzî tune ye. A di dua bi şiklekî berfireh hatî yanî behsa heyeta heyeteke desthilat wê çê bibe a birêvebir eceb ewa ya eynî wê ye a heyet el-hukm el-întîqalî a ku ji vê pa yekê ku dibêje a na ev meselana ne zelal in. Cê Esed ne zelal e. Îro li gor agahdariyê ku li cem hene civînek hebû di orta cîgirê Dîmistora de Remzî Remzî û Îtîlafê li Stenbolê. Em li hêviya nika da bê wê ew ê çi çi pêşkêş bike û çi daxuyaniyê bide. Lê belê heta anaka bi vî şiklê ku dibe ev lihevhatina ku her çarda paza li ser tişkî bû yek carna jê lihevhatin baş e lê belê wexta ku bi vî şiklê hanê dide xuyanîkirin ku her yek wê li gor xwe bifesirîne û wê maniya li gor ku ew dixwaze xwe lêxîne û talî jî belkî tiştek nerast e. Belê. Belê gelek spas Doktor Abdulbasit Seyda endamê koalîsyonê Til Gelmabûyî gelek spas.